Selam ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Selam aleyküm. Selam ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah Allah xweşî we û rahetî we berê. Eger her nexweş bû mesela muhabbet xweşî zêne û robet zêne ji betanî û ştî wetin ba bêne derê. Şafzade em jî heye em ê jê xilas nebûne. Aa. Me jî Mamosta Kak İshak Sağlam Serokê Hizbê Siyasî Hizba me Huda Par Serokê Giştî Rêz. Kevn û musulman û dawa îslamî ji bira we keno. Yan demê em jinan jinka nadeyne kurdan kirmancan. Nabêjin kurd, bêjin kirmanc. Ma li hemû milleta berztirîn. Kuntu xayra ummetin uxricet linnas. Baba awa kuntu xeyret ummetin îslam ummetî îslam ummetî ereb niye. Eddînu lillah والش والحياة لل للش للمرء ما لله لله ما لله لله وما لا للقيصر الدين للقيصر. لله وال أو ذات كان قلت Em nabêjin em hizbkî Kurdin em bin hizbkî İslamî ne em ها ji bo wê ji me qewm mühim nîne. Bila Müslüman be parçekî ji ümmetê be ji bo İslamê hizmet bike qewmî mühim nîne. Çî qewm be bila bibe em bira ne. Em Müslüman ev ê ku bêjin em Müslüman in berê xwe didin Qublê Şerîf û Rabbê dibê Rabbê me yek e û kitabê me yek e û pêxemberê me yek e. ها Gere îxtilafê berê xwe rakin û ji bo İslamkî dewletê İslamkî bi xurt û quwet çawa ku vêge Cenab-ı Abbas kir wekî wekî Amerîka ku li dinyayê tev hukm bike bi wî ev bê çêkirin û rast bibe. Êle em Müslüman bi vî ew ê bi hezaran meseleyê wan ê ku bibin yek heye nav de û îxtilafê biçûk dixin navberê xwe wî îxtilafê dikin esas û jav cuda dibin û perçe wan ji jav perçe dibin û dibin wekî loqmekî berdestê kufrê. Em bi salan li memleketê em em vî bela dikin, em vî dibêjin. Em bên gelen Müslüman îxtilafê navberê xwe berda tiştê ku wa digihîjine ye wan dike yek kî ew jî kitabê Xwedê û pêxemberê wî ye, sünnetê wî ye. Em dorvî bicivin. Em îxtilafê xwe dîn em denin kenar kî ke ev kufrê mutlaq hene, em ewil bi kufrê mutlaq re mücadele kin, bila ev ji ortaya rabe, ev îxtilafê me yê piçûk navberê me piştî em ê hal kin. Wat pêşê me de kufrkî mutlaq heye. Wa xwe dev bûne yek kufr, yek millet e, dev bûne yek dixwazin ku vî İslamê ji ortaya rakin, ehlaqê İslamê, ümmetê İslamê ji ortaya rakin. Kam de de hemberê wa de em tiştek bikin, em bigihîjin hev, bila îçon em li qarşiyê wan em bin yek. Piştê ku ew şikestin û ji ortaya rabûn, ha bi îxtilafê xwe bînin pêşê xwe ke çi kî heqî ye, heq be kî ye, kî rast e û em ê li gorî wî ji xwe rêşkî peyda bikin. Em dibên Kurd bi İslamê izzet girtine. Wextê İslamê ku İslam hat ewil والله hat hat Amedê girt Kurd xulamê Romayiya bû. Yani ew der destê Roma da bû. رومانيان وغلام فارسا Xulamê Farsa bû. منطقة الشرقي غلام فارسا بون- منطقة سوريا وغرب أمش غلام Erê bûn Müslüman, çuan bûn Müslüman û bûn birayê Ereban bi hev re çûn Belîs, Belîs fetih kirin. Yani negotin ke ev hê do bûne Müslüman, ke ev bila hinkî ji me re xulam bibînin. Müslüman tucar ji xwe re xulam qeyb nekiriye, ev ê ku Müslüman bûne ji xwe re nekirine xulam.